Li serê çiyayekî beriz û bilind hêlînek hebû ku çend hêkên mezin yên teyra baz di nav de bûn. Rojekê ji rojan bagerekî xurt hat û ew hêlîn hilweşand û hêkek di nava wan hêkan de ber bi zeviyekê ve bir. Mirîşkên nava zeviyê bi dîtina wê diyariya esmanî pir şa bûn û biryardan jê xwedî derkevin. Ji mirîşka herî pîr xwestin ser wê hêkê rûnê û lê hişyar be. Wê jî pejirand û mîna zaroka xwe hewand. Tevî ku ji mirîşka pîr re ne karekî asayî bû, lê germahiya laşê wê û dilovaniya wê ew hêk zindî xweyî kir. Di encam de hêk şikest û teyrekê baz hate dinyayê. Tişta herî dijwar û zehmet ew e ku teyrekê fêr bikî weke mirîşkekê bijî û ya herî dijwar û xembar jî ew e ku di bawera xwe de mirîşik be ne ku teyr. Lê ruhê teyrê li pey daxwaz û xwastekekê din bû. Teyrabaz gelek caran bi taybet serê sibehên ku tîrêjên rojê her der ronî dikir, li bilindahiya esmanan temaşe dikir. Hêvî dikir rojek bê Ew jî mîna wan teyran baskên xwe veke û li esmanan bifire. Çi gawa daxwaziya xwe ji mirîşkan re digot, henekî xwe pê dikirin û digotin, Wa wê mirîşkê binêrin, dixwaze bifire. Rojekê teyrekî bas li esmanan ber bi erdê ve hate xwarê û li ser kevirekê li nava zeviyê de rûnişt. Belkî ew teyr xwişik yan jî birayê teyra çîroka me be. Bi dengekî bilind ji teyrê re got, Tu li ser erdê çi dikî? Çima nayê li gel me bifirî? Wê jî got, Ez mirîşk im, nikarim bifirim. Tu dikarî, tu jî wek min teyr î. Li baskên xwe mêze bike, gelo dibe ew baskên mirîşka bin? Teyra baz bi dilekî xemdar dîsan got, Ez nikarim bifirim. Tu dikarî li min temaşe bike, wekî min bi wî awayî baskên xwe bihejîne. Teyra çîroka me bi guman û tirs û xof bo cara yekemîn baskên xwe yên bihêz vekirin û bi kelecanek mezin ber bi esmana we firiya. Belê hevalên delal û rêzdar, hilbijartina rêya jiyanê ne karekî asayî ye. Dibe ku hestek mirov ber bi bilindbûnê ve bibe û hestek jî bi heman hêzê têbikoşe ku mirov di cih de rawestîne û nehêle xwe bilind bike.